Werhasilî ez bêjim ne diqede ne dawî tê. Yanî ne ji biçûkantiya min de bavê min însanekî pir sert bû. Em zarok nî wer mezin bûn. Li pişt me dengek dihat li vira me ta digirt. Me digot qey dengê bavê me ye. Biner ez zewicî bûm du heb zarokê min jî çêbûbûn. Dengê mêrekî dihat min digot dengê bavê min e. Îja te dî peyvek kurdî hey ya divê ji şirikê çû ber mezrîbê. Me got yanî em çûn mala xelkê em mêrekî bikin belkî ew mêr hinkî yanî ne wek belkî bavê me mersele urf û adetê berê bû. Mêr ji şidetê hez dikin. Yanî tadak wî li dayika min dikir ez bawer bikim di dinyayê de belkî însanekî wer tade gi jinekê hilanî bi tune ye. Cîran giş zanin. Îja em çûn îja tada ki dinê. Îja zilme ki dinê. Îjarê îskenca ki dinê. Îja dinya ki dinê. Yanî wer hasilê me çavê xwe ji zilmê ve nekir. Sade zilm û zilm û zilm. Wê demê xweş bû. Mersele me digot kulêbe, kulêbe bi nav û deng bû. Cîkî mey avê yê aneka giş xera bûye. Baxçê me li ber kulêbê bû. Ez ji te re bêjim ser wê ava cemidî mêrg û çîman bû, binê dara bû, ji her tamî tê de hebû. Ez û bavê xwe em li kerê sar dibûn, li bergîrê sar dibûn, em lê dixistinê diçûn. Me jêr digot giyarê banyê. Rezê me yê tirî pir cîkî mezin bû, fire bû. Yanî bi meha em li ser diman, ez û bavê xwe tenê. Ez û bavê xwe tenê li ser diman, tiştê herî di mejiyê min de maye ez carna ji bavê xwe re dibêjim. Ez zarok im, Şalê bastîqê ez û ew tenê ne, ew diesirî ne. Em bi hevdur diherin diçinin, em dikişînin. Ew jî pêlê dikê şîrê derdixe, dikewidînin. Werhasilî em wextê gi bastîqê çê dikinê ê ez gerek bi du kujê wê bigirim. Ew jî bi du da digire. Ê de te dî min ji te re got agirê Xwedê ye. Îja ez nizanim, ez awa dikim gevûl di vir de diherike, ez wa dikim di vir de diherike. Îja nikane her du destê wî yek ew saplî tê de yî pê gevûlê bera vira dide, her destê dinê destê dinê jî bi şal ve yî. Îja nikane li mixe, serê xwe dibê gurm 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 li sînga min dixe. Bi serê xwe li sînga min dixe. Erê welle. Ez ana tim carna jêr dibêjim ez bê bavo tê bîra te. Bi seriya hat îmkanê wî tune bû nikanîbû dest girêdayî bû bi serê xwe li sînga min dixist. Yanî hingî însanekî agirê Xwedê bû cîran giş zanin çiqas agir û pêt bû. Ez û ew bi tenê li wî çiyayî diman em wek hevalê hevdu bûn. Ji min re digot Ji kewa jî hez dikir. Pir bavê min ji kewa hez dikir. Ji seydvan bû, ji seydê hez dikir. Ez û ew wextê ku diçûn nav Xerzik, em wextê diçûn kewê xwe jî davîş milê xwe de em bi hevdu re diçûn. Îjak dengê kewekê bihata em kozik hebûn. Em her du diketin kozikê. Ez zarok im. Ê eks ne jî dema gi kew te dî wextê de qaqibo dike ya banka wa dike kewê dora xwe kuxikekê bi qirka min dikir serê min datanî erdê nedibû dikir nedikir xwika min nedisekinî. Wê digo Xwedê te nehêla we digo ez dikim nakim digo dema gi kew dike bê ser dehfikê digo kuxika te tê. Ez bêm tu qesena wer dike digo. Ez zarok bûm. Barê tirî kir ber me rê riya gerê baniyê heval zanin gi çawa kaş e nexweş e. Ji min got tu di vira de here tu kerê bive barê tirî bibo her malê ez ê jî di vira de ji bo seydê ez ê xwe berdim di aliyê milê dinê de. Neyse wî xwe berda ew çû ez jî zarok im. De wî kerî ço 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 çelê havînê yê ker çerixî teva bar rûnişt û firnikê pozê kerê awa dibe. Di helke helke çelê havînê û ez tirsiyam nav wî çiyayî de ya Rebî. Dawidê dîn heye, yekî heramî ye. Wer li wa derina ew xerzik merzikê wan jî li wê derê ye. Ew ji we dibêm a wextî Dawidê dîn were. Ez dibêm ha ho, ha ho bavo, ha ho bavo tu li ku yî zûka were barê me ketiye. Tu nabê ew jî deng yanqî dibe ya, deng dihere wî. Ew jî baz dide dibê mar dera pê vedayê. Baz dide tê lê dinere ez şipiya me min dî bam kir bam kir ez awa zîvirêm. Min lê nerî ew e. Min dî fîşek kişand devê çiftê ke min bikuje. Fîşek kişand devê çiftê got ez ana te dikujim. Got te ez bizdandim got min gotî mara pê vedayê. Min jî hîç min tûka xwe xera nekir min got hema min bikuje. Min got tu ji bo Seydê diwirar çû te ez jî divirar ez nikanim bi kerê û bi bar û vê riya nexweş. Hema min got min bikuj. Got ana te bikuj tu natirsim? Got natirsim. Min bikuje. Ev tiştê zaroktî di mejiyê me re di qeyd dibe. Me re jin bû wê demê qîmeta jinê tune bû. Kole bû. Mêrek dikanîbû xwe çêkira, xwe temîz bikira, lê xista biçiya heya nîvê şevê di qehwê de bima, bihata ber derî gerek xwarina wî hazir ba. Gerek çaya wî hazir ba. Gerek em giş ser nika bûna di hezirolê de bûna. Du heb xwişk û dê gerek em giş di ber wî di hezirolê de bûna. Xwişka min wê demê mekteb mersele xelkê zarokê xwe dişand mektebê. Ez ji xwe ez û qîza apê me em her du di yaşekî de bûn. Qîza apê me qeyd kirin. Bavê min got li dinyayê got ez çawa qîza bişînim mektebê. Qîz çawa here mektebê? Got ez vêya qebûl nakim. Qîza apê min çû mektebê ez mam. Xwişka min îja di pêr li pê min e ew jî sê sala ez jê meztir im. Îja ji bona wê jî xwişka min jî agira Xwedê ye. Divê gerek ez herim mektebê îmkan tune. Wî jî got el dinyayê we naşînim mektebê. Ez we naşînim mektebê. Pismamê bavê min apê me ana mala wî li Diyarbekirê ew jî midûrê banqê bû. Li wê derê got misrefê wê çi be? Got misrefê wê çi be? Got birê min ez ê bidim yeter kî tu Edûlê bişîne mektebê. Got na wele ez naşînim. Xelkê bir bi dizî qeyda wê çêkirê. Bi dizî hebû mehekê diçû mektebê. Me nikanîbû ji bavê min re bigota. Erê heya niza bi çi hawî apê wî jê re got. Got ma tu zane mele bû kalkê min mele bû apê bavê min. Got Edûlê dihere mektebê ya. Çawa dihere mektebê? Wele Edûlê dihere mektebê got tu qariş zarokan nede. Bavê min diçû saetek bavê min hebû di bêrîka êlegê wî de bû wer. Dayika min li wê derê ser dikê li nav reza li ser dikê dimîne dayika min dir paqij dike bê hemdî nigê dare ser çima cama saetê naşkê. Ê diya min bû ruh tê nemayê ez ê çawa bikim wê min bikuje îcar. Ev apê bavê min meleêkê min gota. Di her çû jêr got apo got hal û mersele wa got ez newêrij Seydor bêje. Got tu jêr bêje ya jêr bivêj ya gerek tu her vê saetê çêkî. Got ka saetê bîn ji min re law ez ê bivim jêr çêkimê tew bira nizanibe. E. Kalkê min bir ew saet çêkirê anî saeta wî danî ciyê wê kir bêrîkê çawa saet derxist got ev cam degiş bûye. We çi kiriye? Diya min ji tirse got wele min pê lê kiriye got apê min Qado jî min dayê birî çêkirî got min zanîbû yanî qusanayî agirê Xwedê bû. Ev mejiyê aneka wê demê bi min re va ez zarokek pênc salî bûma jî min zilm qebûl nedikir. Min tade qebûl nedikir. A bavê min jî ba. Diner Ez vê vêya jî mînak bivêjim wextê we hebe, em giş zarok bûn. Em şeş heb zarokê dayik û bavê xwe bûn. Sê heb qîz bûn, sê heb jî kur bûn. Diya min û bavê min wer tade bavê min li dayika min dikir, tim digot ez ê te berdim. Rojekê em gihişt rêzê de awa razayne. Dayika min ê reben rabûye ser ciyê xwe wa rûniştiye, ji xwe re dişirmîş dibe. Bavê min jî li vira. Tûtina wî cixarê dipêçe. Cixarê dipêçe, min dî nigê xwe li binê nigê min xist. Li binê nigê min xist, ji min re got hela re bi ser xwe. Ez rabûm, got her ba kalkê xwe ke dayika we berdidim. Min got ez rûniştî me, kêleka dayika xwe me. Ez jî rabûm rûniştim, min got tê çima dayika me berdi? Got ez ê berdim. Min dey nekir, ez nizanim ez deh salî, donzdeh salî tişkî wisa bûm. Belkî tu nebûm jî. Min hêdîka çiftakî wî hebû. Pê diçû Zeydê. Min raşt wê çiftê û min rextê fîşeka jî anî danî ber. Min got vana ji ser vana bigire. Got ez ê çi bikim ji vana? Min got tu zani tê çi bike? Min got vana gişa bikuje dawiyê behsa berdana dayika min bike. Eh. Ana carna dibêje dibê vêya ji ewil de nerehet e. Eh. Diya min jî awa dike dibê wê te bikuje. Bi me de qurincî dibê hiş bi wê te bikuje. Min got çi dibe bira bive. Min got tu vana gişa me gişa bikuje dawiyê ez ê her ba kalkê xwe. Zulma ki min di dinyayê de diye ez bawer bikim kesî nediye. Min hîç qebûl nedikir. Mejiyê aneka va. Ez pênc salî bûma jî ev mejiyê aneka heba min tu carî zilma kesî qebûl nedikir. Ana ne dema zilmê ye. Yanî eger te dî dibê solak ji nigê ter nebû ji nigê xwe derxîne. Jin û mêrek dibe eger hevalê hevdu dibin hîna ne zewicî bim jî wextê ku mere ji hev fehm kir mere ji hev dûr nabe mere bi zimanekî xweş her riya te vekirî be riya min jî vekirî be. Ne. Çima ez zulmê bikim? Çima ez xeberê pîs bêjim? Çima ez tehdê bikim? Na. Ev tune ye, ev tune ye li cem me. Heq û hiqûqê jinê çi qasî li cem Xwedê Teala jî çi qasî pîroz e. Çi qasî mafê wê heye kane. Îro dema berê ba û tê ji ku bi hevalê xwe re derketa bihata bi min re qusa rê bihata. Tu li her derê digere. Derhal wê tiştek bigotina. Ne malbata te qebûl dikir û ne gel qebûl dikir. Ama îro em ji binê teht û kevira derketine, jiyaneke azad, em dijîn, em li her derê digerin. Em kanîbû li ber digot filan kes tiyatro ye. Digot bûyî tiyatro. Biner em televîzyona derdikevin, basina derdikevin. Ji xwe tiştê xweş, her tiştê xwe tînin ziman. Ne? Yanî ev heq û hiqûq bi xwe ber nehat meydanê. Bi ew însanê eger got ev însanetiya te yê tu li xwe xwedî derkeve, bi xwînê, bi micadelê îro temama dinyayê bi navê jinê Kurd, bi hebûna jinê Kurd şiyar bûn. Jin ji bo ku jinê azad bike, jin ji bo ku wî mêrî jî bi xwe re azad bike. Dixwazim gulê bivînim, stiriyê dorê jê derînim, li ser û nîmû bixwînim, eşq û evînê bivînim. Xweziya baskê mi hebiyana li Zagrosa mi danyana. Xweziya baskê mi hebiyana bi zapê re xwe berdana. Dixwazim gulê bivînim, stiriyê dorê jê derînim. Li ser û nîmû bixwînim, eşq û evînê bivînim. Em 42 heb dayik di vê derê de cî digirin. Meclisa Dayikê ya Aşîtiyê. 27 meclisê me li bajara li dera heye. Ew meclisê me jî giş girêdayî Amedê ye. Yanî ji ber ge ji bo çi dayikê aşîtiyê hat avakirin, ji bona çi qusa dayik li vira îro. Kom dibin ji bona gi ev welat, ev xwîndir ji dayik zarokê xwe jiyana wan ji dest dihere. Şerekî bi qirêj heye di vî welatî de xwîndir ji. Yanî zarokê me ne aşiqê wê sîlehê bûn heta sîleh girtin. Eger zarokê me jî wek zarokê gelê dinyayê jiyanek wekhev di vî welatî de heva, diherin mekteba ji bona yek kelîmake kurdî ya wan digirin hefsa ya wan dikujin. Diherin eskeriya berê mersele demê berê di çar sal pênc sala eskerî dikirin vedigeriyan malê xwe. Ama aneka bine ne sal û nîveke jî zarokê kurda diherin eskeriyê ya ji bona li li muzîkeke kurdî guhdarî bike ya jî ji bona gi bi zimanê xwe yê kurdî bi hevalê xwe li wira xeber bide dibêje xwe xwe înfaz kirin. Yanî çima ji bo çi? Ji bo gi heqsizî heye ew dikujin ama dibê xwe înfaz kirin. Bi hezara zarokê kurda li eskeriya ev çend sal e hatin kuştin. Yanî me jî weke dayika li vê derê ev 14 sal e, 15 sal e cihê dayika vebûye. Ez ji ber gi ne li vira bûm, min jî heşt sal e min di nav dayika de cî girtiye. Weke weke dayikek bi êş û bi kul û bi derd û birîn û tevê dayika jî kîja dayika tu destê xwe didê tu tev didi yanî yek ji yekê derdê wê girantir e. Li vê derê me got em bigên hevdu ji bona xwîn û sekinandinê tiştê gi bê ser milê me. Wek pira di navbera mersele dewleta Tirkiye û pkk wek pira di nav dewletê biyanî û pkk û Tirkiye car di. Yanî me hezarê cara em çûn Anqerê me kitanê xwe şewitand, me kitanê xwe avît erdê de. Ev kitanê me ji pêşiya heya niha kitanê me tiştekî herî pîroz li cem Kurda. Ev kitan şer berê çêdibû, kitanê xwe davîtin nav wî şerî di orta şer de, ew xwîn dihat sekinandin her kesî li cihê xwe rûdinişt. Ji bona tiştî herî pîroz di dinyayê de zarokê me re ye. Zarokê dayikê ye. Tiştek bi qandî zarokê me re qîmetlî tune ye. Ama wextê gi tu zarokê xwe di vî şerî de wenda diki, yanî tu bi sala tu ne pîrbûnê dipirsi, ne li nexweşiyê dipirsi, tiştek nayê bîra te. Hew tu êşa dilê xwe ji ber gi te ew êş diyî tu naxwazi dayikek dinê jî wê êşê bivîne. Wextê ku tu diheri, Wextê ku tu diheri şînekê şîna şehîdekî a gerîlakî, yanî tu zane tu hestê dilê wê dayikê zane. Hestê dilê wê dayikê tu zane. Gi çi êşê dijî. Tu were jê dayiknê me li vê derê ne di nav dayika de ne. Ev 20 sal e, 22 sal, sê sal e zarokê wan wendayî hîna bi husret in. Çengek axa zarokê xwe bivînin û herin ser mezelê zarokê xwe fatîhakê bixwînin, kulê dilê xwe bêjin erê welle ev jî mezelê zarokê me ye. Hîna wê kulê dijîn. Yanî li gorî wê êşa dilê xwe jî 24 saeta jî ser nigan e. 24 saeta ji bona ke kes nemre, ji bona ke cenaze nê wer li ser nigan e tiştê bê ser milê wan ev dayik hazir in. Em got ber xemla me de mêrî ber xemla hêrê mêrî de rebeno em dê çe sasûnê girtê xeml û xêlî Berxo qurban dê çe sasûnê girtî dar û bera girtî xeml û xêlî Em dî dar û bera girtî xeml û xêlî. Diya te nemîne em dêrim birê nale nale birîndara Çok û cûmê kema diya te şikestine Em kara şev nîvê şevê vêsme serê birîndara Berxo qurban wan derman ke ji wan re bike şevêrî Ay berxo hêrî Ez revina birîndara Bê keysiyê Berxo qurban wala Amedê em la tu nemêrê bê keysiyê Dayika tu nemîne way. Ay berxa qurban got çayê Sasûnê Amedê em law giredar e Berxa qurban çakê Sasûnê bişewte Lêv giredar e Em dî şemnî vê şevê ji por kura dayika wî re xeber hat û divê berxê tev di gula lê birîndar e Berxwe min got çi bikim min got rê dûr e min got ez nagênê Divê birînê xefîf e yek xedar e. Min got dayika te nemîne ew ez nagêmê. Ne hekîm e ne doktor e. Lê ne derman e. Ay berxwe hêrî bime hêrî. Ez remena bejn û bala te û eskerê te me Berxwe nizanim çi bû çi ciriya.